Serokê Herêma Kurdistana Iraqê Mesûd Barzanî di konferanseke rojnamevanî de ragihand, referandûma serxwebûna Herêma Kurdistana Iraqê wê sibehî Duşembê li dema xwe ya diyarkirî birêve biçe. Herwesa Barzanî got, Yekem pêngav li prosa dûr û dirêj ya serxwebûna Kurdistanê dengdan e. Lê karê hevbeş digel Iraqê bi dawî nehatiye, sererayî şeraket digel Iraqê serkeftî nebû. ئێمە بەرەو ڕفراندۆم ئەچین چونکە نائومێد بووین لەوەی کە لەگەڵ بەغدا بتوانین زیاتر پێکەوە بمینین. Lê li aliyê dî Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî dibêjit, piraniya kêşên Herêma Kurdistana Iraqê navxweyî ne û digel Bexda nebûne û piştrast kir ku Iraq dest ji welatiyên xwe yên Kurd bernadit û me dewleta taîfegerî red kir û niha em dewleta regezperestiyê red dikîn. Bexda û welatên hevsinor bi tundî dijî referandûma Herêma Kurdistana Iraqê ne. Herwesa Netewên Yekgirtî û Welatên Yekgirtiyên Amerîka û Berîtanya dijayetiya xwe bo referandûmê diyar kirin ku dê sengiya li ser şerê DAIŞ'ê lawaz bike.